Berî xerîb berî. Keyfa min bi çi hat? Xerîbî digot Bextiyar ka car em tiştekî bixwin paşê em babetê xwe dest pê bikin beremê xwe. Bes bawer bikin heta bes ev tişt wisa hatî amadekirin. Yanî çend kes hatine logoya Rûdawê li ser mobaîlê dîtine bi xwe foto dikin. Dibêjin em ji Rûdawê gelek gelek hez dikin. Yekser tîma me nas kirine dibêjin yanî ji başûr em têkeliyeke baş dikin. Bazirganiya me heye. Ev yek ji wan bazirgana bû ku yanî Kurd li vir ku em dîtin yekser bang jê kirin. Gotin were ev Rûdaw li vir e û Rûdaw hatiye ku em gel baxivin. Îca maşallah Bakurî ji Rûdawê gelek hez dikin. Ê xerîb. Te berê me da vê tiştê. Zanî biçe Tênoke divê tiştê xwe Xwedê hez ke ço siba siharê carî tu xwarinê bixwe. Maşallah çi tê de bira. Tu bixwe dizanê. Bes bila em xilas bin. Dê baş. Piştî xwarinê biryarê bide. Yanî em dê şolê xwe Şolê me gelek e. Em dike em ê gelek westin. Piştî tiştê em dê dest pê bikin. Ê dê vê ca bibînî ka em dê çi kin. Nasir xelkê Wanê ye yekem kes e ku ji başûr Qutabî fêrxwazî nane Wanê li Wanê li zankoyê şehadeyê we baş e ne we? Ça karîn vê meseleyê tertîb bikin we ji çi dest pê kir? Çi salek bû? 2007 em hatin Kurdistanê ew jî Osman Qasim hebû dostê me ew bû we sebeb. Piştî wî me ji Hewlêrê dest pê kir. Hemû Iraqê niha 52 mixazê me hene. Ewil Tirkiye marqê Tirkiye hatibû Kurdistanê em bû. Yani kes nebû çaxê em hatin ne cil berg bes yek sultan hebû. Piştî sultanê em em hatin. Niha çawa ye karê we yê bazirganî gel başûr? Yani Iraq hinekî ketiye. Em berê baş in. Yani berê şerê Îranê û Amerîka çi lê hatiye? Guhartin çawa tabii ket. Yani iş gelek bes bes divê madem tengava Hormuz nemaye. Rêya kendav nemaye divê niha Tirkiye zêdetir bû bo Iraqê bişîne ne wisa? Hem îşê şolê Iraqê jî kêm e. Tirkiye jî hemû dinya dest pê kiriye. Yani dîşê dinyayê xirab e. Yani îro eva şerê Amerîkayê ewil yê tesîr lê dike Tirkiye ye. Çunkî petrol neyê, benzîn neyê Tirkiye gelek pê hatiye ama ekonomiya Tirkiye hinekî dîsa normal e. Me niha hinekî Tirkiye zêde kir me 110 mağaze çêkirine Tirkiye. Baş elhamdülillah yani bira. Rûdaw çawa ye? Rûdaw derece yek e. Zanî ewil ez Rûdawê ku nas dikim. Rêbar Kerîm. Rêbar Kerîm Walî. Ama nizam nakuye. Ewil ez hatim Kurdistanê ez bûme dostê wî hate mağazê me. Doktor Selman gelek dostê min e. Doktor Selman. Doktor Selman. Ew kê serokî. Ew kê serokî ye. Wextekî tercümanê serokî. Yani maşallah Bakur ji Rûdawê pir hez dike. Zêde hez dike. Herkes serê xwe yani anha televizyonê ew kê me hemû herkes Yani dixwazim min niha ça min agehî jê heye mobayla min daniye logoya Rûdawê dihên fotoyê logoya Rûdawê digirin diben. Ana Rûdaw na sûkê de herî ku erdî. Him yê gelekî qedrê we bigirin him jî gelek hez bi Rûdawê dikin. Hûn qedir girin. Xelkê Wanê bi xwe camêr e. Bes tiştekî muhtacî kê em vêrê ev bikin. Heta hûn bikaribin parlamenterê vêrê xarziyê min e. Em şirîkê hev in. Birhan Kayatürk. Birhan me got em wextekî necmeê hemû Kurdistanê top kin. Vêrê davetê vêrê ki çikî êdî xelkê Kurdistanê têne vêrê seyahatê. Mesela Duhokê îsal çend heva min geriyan min ji vana otel tertîp kir, seyare tertîp kir gelek tê. Niha niha li Rojhelat gelek dêne. Yani dibêjin wan bûye qîbleya geştyarê Rojhelat. Erê welleh sabî. Bo çi heye li Wanê wisa xweş e Rojhelatê jê hez dike? Boy seyahî baş e, boy hewa wî xweş e, behra wî xweş e. İnsanı iyi başın boy Kurda idi lazım Kurd hinekî eleqê xwe ji vê bike heta çin Antalya Bodrumê bire were mirê hem daha erzantir e hem jî daha merivtir e. Kurd bu Kurd ji Kurdistan bu Kurdistan çi ferqê? Rast e welê ye. Walla gele baş e. Yani vêrê xweştir e. Yalnız ez hez kim atik me nêvanê mixazê wextê taştiya xwe bixwin em piştî wî atik me nêvan. Em jî wek her xudan in em xwe biyanî nakin. Hûn jî nêvanê min in vêrê. Ser çavên nêvanê me. Memnûn Ferqîn hewe jî afiyet bî. Piştî wî jî em ê hev bibînin. İnşallah. Tamam destê te xweş. Destê te xweş. Ca em gehiştin Wanê. Yani bi rastî em hatin têşteke Wanê bixwîn heta em dest bi kar û berhema xwe bikin. Bizanin li Wanê bazirganî çawa ye, genc û xurtê Wanê çawa kar dikin. Ji kî ve ji bajarên din ên Bakurê Kurdistanê dihin li Wanê bi û rastî Wanê. Hem navendeke bazirganî bihêz e, hem geştyariyeke bihêz e. Ca niha ez ê bi awayek du babeta behs bikim, bi rastî jî bala min kişand. Em li ser mêza xwarinê rûniştin. Dema ku her dema ku min mobayla xwe danî logoyê Rûdaw û Alayê Kurdistanê pê ve ye. Zehf zû zû xelk dihatin li Bakurê Kurdistanê digotin ha hûn ji Başûr in, Kurd in, ji Alayê Kurdistanê ye tamam. Îca Rûdaw jî nas dikin û ji Kurdistanê jî zêde hez dikin ji Başûr. Niha mamostayek li cem min e Seyda Mihemed e ku gotarxwînek e. Paşnav Çetin e. Yekser em dîtin, yekser digot Em ji Rûdawê jî hez dikin, ji Kurdistana Başûr jî zêde hez dikin, ji serdana Başûr jî kiriye. Ka Seydayê Mihemed tu bû min hindekî behsa xwe bike. Belê. Tu em em çawa tu kî em çawa te binasin, bîner çi bêje? Hûn mensûbê Başûrê Kurdistanê ji Hewlêrê Hatine Wanê şehrê me bûne mêvan. Û ser her du çavê me re hatine. Selamet be. Hûn bi xêr hatine. Birayê me hatine em pir kêf xweş bûn, kêf delal bûn. Ez xwe bime naskirin we, ez mamostakî dînî me. Di medreseyê Kurdistanê de min xwendiye. Ez xelqê Agiriyê me. Agirî jî navê wî Ararat e. Navê dudiya Qerekos e. Navê sisiya Qerekilîs e. Navê tirkî jî Agirî ye. Agirî ye. Agirî ye. Di du riya, yek warê dînî, yek jî warê siyasî. Ya sisiya jî warê aborî. Aha, ca ca bo me aborî muhîm giring e. Bernameyê min aborî ne. Aborî ye. Dema tu hatî te em dîtin. Te got ez hez dikim ez hindek nasihetan li genca li xurtên Kurd bikim. Di meseleya kesabet û aboriyê de dinê bera Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojava, xurtê Kurd, lawê Kurd tu çi jê re dibêjî? Çawa kesabet û aboriya xwe dirust dikin? Ha aboriya birayê me siwalek kir, siwaleke baş. Di dinyayê de Weke fikir ramana me dinya li ser aborî ava bûye. Aboriya me ku kêm be digihêjî. Kêm be aboriya destê me dişkên. Em ê aboriya xwe xurt bikin. Em ê aboriya xwe ça xurt bikin? Aborî em dijmina dijmintayê bi tu însanî re nakin. Tu dewletê re nakin. Aborî, Tirk, Ereb, Faris, Îngilîsî, Rûsî, Çînî di riya aborî de em ê îttifaq bikin, em ê ticaretê bikin, em ê gencê xwe bişînin me'mele erebî dibêjin, fabrîqe dibêjin tirkî rast e. Karxane dibêjin. Em ê gencê xwe bişînin karxaneyê wan bira aboriya me xurt kir, wata aboriya me xurt be, dinyayê ji me hez bike, dinyayê were cem me. Bi vî şekilî ciwanên me, gencên me bira her terefê dinyayê herin. Herin Elman, Ewropayê, Amerîkan, Rûsya aboriya xwe xurt bikin bîne welatê xwe. Pê welatê xwe mezin bikin, xelqê me yê xîzan bira xîzan nemîne, bira feqîr nemîne, bira riya aboriyê nîşan bike. Eva wezîfa genc e.